Encûmena Asayîşa Navdewletî dibêje, ev çend sal in Tirkiye bi berdewamî êrişî Rojavayê Kurdistanê dike, li ser wan êrişan raporta xwe ya dawiyê amade kir. Raporta Encûmena Asayîşa Navdewletî eşkere dike ku Tirkiye di wan êrişên xwe de ziyaneke gelekî mezin gihandiye jêrxaneya Rojavayê Kurdistanê, her wiha hejmareke mezin ji welatiyên sivîl jî kuştine, birîndar kirine. Di raportê de tê gotin ku HSD jî çend leşkerên Tirkiyê di nava xaka Sûriyê de kuştine. Nûnerê Neteweyên Yekbûyî ji bo Sûriyê Geir Pederson ji hemû aliyan xwest ku divê êriş û pevçûn li Sûriyê bên rawestandin ji bo ku proseya siyasî were destpêkirin. Encûmena Asayîşê ya Neteweyên Yekbûyî li bajarê New Yorkê di civîna li ser Sûriyê de raporta xwe ya nû parve kir. Li gor.